Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Seydayê Mala Xeylê Sêrtî em gihane dersa xwe ya pênca. Di behsa rîsaletê, resûltî û pêxembertiyê de ye. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Resûlê Xwedaya hinar ji bo ins û cin û melek pêşîwar. Bi dînê wî dînê dî mensûxî bûn, kemal û fedl bû me pê zêde bûn. Xwedê ew kire xatemê enbiyan, welêkin ew e serwerê etqiyan. Ewî Abdullah babe da Amîna, Medîna we Mekka mewlûd û medfena. Ji nesla Qureyşa ji tuxmê Ereb nubuwet di sala çinî daye Reb. Sisê go bûrîn ew bû Resûl, Sisê go bûrîn ew li wê bû Resûl, Mekke bo xwe deh salî dî kir qebûl. Ji Mekkê go balî Medînê ve çû, Li wê deh biwarin ji dinyayê çû. Dibê Muhammed Resûlê Xuda ya hinar wî şiyandiye. Hinar yanî wî şiyandiye, wî birê kiriye. Ji bo kê? Ji bo îns û cin û melek pêşîwar. Deqene ji îns û cin û melaîketan re bibê pêşkêş, bibê serok, bibê rêzan, bibê rêber. Bi dînê wî dînê dî mensûxî bûn. Bi dînê Muhammed aleyhîsselatu weselam ev qa dînê batil û pûç betal bûn. Vêga dînê hemû pêxembera dînê Îslamê yanî Allah Teala yek dîn şiyandiye ji Adem pêxember û heta pêxemberê dawî Muhammed aleyhîsselatu weselam yek dînekî tenê şiyandiye. Haydi bi kîtaba wî ye ku hatî, bi Quranê de bi kîtabê beriya xwe Tewrat û Încîl û Zebûr betal bûn. Lê dînê Îsa pêxember jî, dînê Mûsa pêxember jî, dînê Şueyb jî, Îbrahîm jî ya hemû pêxembera dînê Îslamê bû. Kemal û fedl ji bo me pê zêde bûn. Kemal û fedl bo me pê zêde bûn. Yanî bi hatina Muhammed aleyhisselam ji me re kemal û fedl, xêr û xweşî û Zêde bû. Xwedê ew kire xatemê enbiyan. Allah Teala wî kire dawîka pêxemberan. Welêkin ew e serwerê etqiyan. Erê di dawiyê de hat, lê serwer û serok û pêşîvanê teqwadar û qenca ew a. Ewî Abdullah Babe da Amîna. Ewî yanî jê re Abdullah Baba. Û da Amîne, diya wî jî Amîne ya. Medîne û Mekka, bajarê Medîne û Mekkê, mewlûd û medfena, cihê wîladeta wî û cihê defina wî, wefata wî ya. Mekka, cihê wîladeta wî ya, mewlûda wî ya, dera ku lê welidiya û Medîne jî cihê medfena wî ya, dera ku lê wefat kiriya. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam 53 salê xwe li Mekkeyê derbas kirin. Û deh saleyê xwe jî li Medînê derbas kirin, li Medînê wefat kir. Ji nesla Qureyşa ji tuxmê Ereb Muhammed aleyhisselam ji nesla Qureyşiya ye. Yani qebîla Qureyşiya ye û tuxmê Ereba ye. Muhammed Ereba aleyhisselam. Ne kurmanc e ne miletekî dî ya. Kesê ku bê wela Muhammed ne Ereba ew dibê kafir. Muhammed Ereba. Nubuwe di sala çilî daye re. Allah Teala pêxembertî di sala çilî de daye da. Di 40 salî de bû pêxember. 13 sala pêxembertî li Mekkeyê kir. Bû 53. Ji îdî ji ber ku muşrika eziyet û îşkence li pêxember û sehabiya kirin îdî hicret kirin. Sisê go bûrîn ew bû li wê ew bû Resûl. Ku sê derbas bûn îdî Resûltî jê re hat. Mekka bo xwe deh salî dî kir qebûl. Êdî deh salî dî jî piştî Resûltiyê yanî sê sala nubuwet nebîtî kir û piştî sê sala êdî Resûltî jê re hat û êdî derbasî çû derbasî Medînê bû. Ji Mekkeyê gobalî Medînê ve çû. Li wê deh biwarên ji dinyayê çû. Û êdî ji Mekkeyê derbasî Medînê bû, 10 hedîs jî li wê dê derbas kirin û ji dinyayê çû. Wefat kir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.